Silav bînerê ja bînerê kanalê Badînan Saet bînerê bernamê morkirin. Ev em hûn û geştinê xelekeke dî ji bernamê morkirin ku bernamekî taybet bi êzevî girêdaye. Li destpêka bernamê xwe ku an ku xeleka yekê de me amaje pê çendê kiribû ku ev bername dê bernamekî girêdayî bite bi rewşa êziyan ve ji aliyê siyasî, hunerî, ayînî, aborî, civakî ve. Lewra me fer dît ku em vê xelekê biçîne aliyê hunerî. La ji ber vê çendê jî ku em çekê bînerê xwe hêja ji van qêranan dûr bikin. Ji nebûna mûçey, nebûna gazê, arîşa kehrebê, nebûna xizmetguzariyan awara û rewşa wan ya xirab. Lewra me fer dît ku em vê xelekê bikeyne xelekeke hunerî. Di vê xelekê de jî me çendîn babet dê hebin ku digirêdayî bi rewşa hunermenda ve, bi rewşa rojnamevane ve, bi rewşa hozanvane ve. Beriya em dest bi vê xelekê bikeyn, em hûn û biçine Birizgeha Laliş, Da hêmayekî ji hêmayên êziyan bizanîn ew jî sûka merîfetê. Ka sûka merîfetê di ayînê êziya de çi ye? Hemî cih li Geliyê Lalişê pîroz in ku em êzidî dibêjin dar û berê Geliyê Lalişê jî pîroz in. Sûka Merîfetê jî êk ji wan ciya cihê pîroz ku dikevte di Geliyê Lalişê. Cihê Xudan îman e, cihê merîfetê û zanînê. Ev cihê pîroz demê li gorey bîr û bawerê me êzdiya helbet pitiriya tiştên êzdiyatiyê bîr û bawer in ku demê kesekî êzidî giyanê xwe ji dest dide çite ber rehma Xwedê, çite ber dilovaniya Xwedê. Zebênî li ser pira silatê ewî kesî tînin û sûka merîfetê re li vê derê dibin bine ber berê heqiyê. Kursiya heqiyê li gorî bîr û bawerê me eva hejî ya ku diyar dikit çirayê wê hilkiriye kursiya heqiyê li wê derê ye kursiya qazî. Li vê derê gazî şêx û pîrê wî û merebiyê wî yar û birê axretê dikin ka were evan li gorî bîr û bawerê me evan çi xêr kiriye û dîsa helbet gunehê wî dinivîsîne û xêrê wî jî dinivîsîne. Heger hat û xêrê wî bi tir bin ji gunehê wî derê mîr re bine ber derê qapiyê û derbasî cihê pîrozê Lalişê dibit. Heger hat û gunehê wî bitir bin ji xêrê wî, ed kolana dina re bidin û bine newala Wawêlê evel gorey bîr û bawerê me Êzidiya. Helbet çendîn rêwrism li vê derê têne gêran. Yê ku em nebînin yê yê mîtolojiya me digire de wek em gotî ku mehkema însan yan jî dadgeha însan demê çi te dinya dî Ku ruh li gorî bîr û bawerê me êzdiya dîsa dibêjim, em dibêjin ruha Rehmanî nabit fanî dê her zivir te ber destê wî sultanî ji ber ruha sax û li vê derê wekû min amaje pê day ku mehkemê lê dikin û eva me gotî ev li vê derê tête kirin ku bi mîtolojiya me vê girêdaye. Ya di wê jî çendîn rê rusmê dî têne gêran wekû demê li eyda sersalê li vê sûkê Her bergî li vê derê belku çirayek du tête hilkirin û Êzîdxane ji hemî devera qest kine vî cihê pîroz û li vê sûka merîfetê ew rêûrismê cejna serê salê li êvara cejnê têne gêran. Du corê rêûrisma têne kirin. Corek jî ku em bibînin corek jî em nebînin. Belê spas bo Şêx Merwan Xankî û evê şirovekirinê li ser sûka merîfetê. Gelo rewşa hunermendên Êzidî bi taybet yê Şingalê berev ko ve çite? Gelo hunermendên Êzîdî zanin sendîkeke hey bi navê Sendîka Hunermendên Kurdistanê? Boçî hunermend û rojnamevan û roşenbîrên Kurdistanê bi taybet yên Êzîdî berf welatên biyanî ve çin û welatên xwe têlne? Evan pisyare û çend pisyarên dî jî li ji hunermendê xwe yê hêja keyin ku îro mêvan e li stodya bernamê mor kirin, ew jî hunermend Dexîl Osman. Kak Dexîl tu bi xêr hatî bo stodya bernamê mor kirin. Serê me bi xêr û selamet. Kak Dexîl heke em pêşiyê de bêjîn em ne wek ku her car her kanalek dema hunermendekî dikete mêvan her pêşiyê de navê te çi ye û te çi kiriye û em heke evan pisyarê kopî pês bêjîn pêynê aliyê pişt xwe ve em biçîne destpêka wê ku rewşa hunermendên Êzidî Roşenbîrên Êzidî, rojnamevanên Êzidî di nava van kampa de çawa diguherte? Wek ku tu jî dî yek ji wan î û hunermendekî di nav van kampa de ê axincî. Bi navê Xwedê mezin û dilovan silav û rêz ji bo qenatê Badînan û kadir û karmendê di wê ku em îro mêvandar kirîne. Em bipeyivin ser çend kul û kovanê di huner bi hemû renga. Rastî jî tu bi xala Xwediyê tê na. Weke te gotî gelek neman yanî li welat de neman yanî kê me bi tiliya têne hêjmartin êtmayîn ew jî meselen halê min jî halê her însanekî. Aware ye û penaber e li xêma de li nêv xelkê xwe de em dijîn. Lê tu jî zanî bo sala 2016 ez li wê baweriyê de me. Ez ji cihêla hunermendê cihêla bi hemiya bi emir meztir im û xidma min jî li huneriyê de bitir e. Heta niho ez nizanim sendîka hunermendê Kurdistanê li kê derê ye. Ya rojekê hemî. Em ê hînge ser wê xalê ma Belê. No rewşa wan rewşa kaba de çat borînin rewşa. Diyar e hunermenşek wekî gotî ne wekû bêjîn însanekî adî ye belkû kul û xemêtî betir in ji xelkê. Bêguman tu bi xwe zanî yanî roj nîne xwe li Li behran adin û tu bizanî têne fetisandin û têne birin. Bes ê ke mayîn weka min û hemû hevalên min bi navê wan, em jî weka her belengaz û rezîlekî em dimînin. Teb'an tu bi xwe zanî şixulê me jî dawet bûn. Şixulê me jî ser zimanê me bû, ser kirka me bû, ew jî nîne. Halê me jî halê ey rezîlekî heke tiştek mewadek hat çavê me berî belengaza li wî mewadiyê bidine zarokê me jî ke cilik hat bidine zarokê me. Bîma eno berê gelekî em keyflo bûn û me dirav û ew hebû bes tu zanî hunermendî bê ratiba. Yek ji wan nimûneyek ino mamosta Celo ez dibêjim berê jî li bloka şixulî li meydanka Dihokê. Niha jî hereziya qaekê dike û mamosta Mîrzayê Feqîr a jî stranbêjeke romatîzm li dest û lingê wî de ye. Yanî nikarê şixulekî bike. Yanî halê wan ez dibêjim berû berû nemanê çin. Belê dema behsa Şingalê tête kirin, dema behsa çiya Şingalê tête kirin, dema behsa hijîrê Şingalê tête kirin, li her cihekî bitin behsa Qerpalî tête kirin, behsa Rehmetiyê Şêx Direşê Şêx Kalo tête kirin, behsa Pîr Muço tête kirin. Boçî behsa wan tête kirin? Eya ev çi bûn li Şingalê de? Taban ew qehremanê. Dehan hunermendî dî jî têne ku çûne ber dilovaniya Xwedê wek wan. Bi rast bêjî tu bi xwe zanî ya ka Birwê Şerqî Birwê Şerqî stran ke ji welatê Tirka hat û Ataturk Weke niha fermanê Xalta û Şerqiya û Dina û Çêlka û Reşka û Hewêriya li serê wan radibûn. Ji wan welata rêviyan hane çayê Şingalê û tu zanî medresa Pîr Guro bû, rehmetiyê Pîr Miço bû, rehmetiyê Qasimê Meyrê bû, rehmetiyê Kiçê bû û yanî gelek ez dibêjim rehmetiyê Ebas Helo bû li eşîra Qîraniya jî gelek û gelek dî jî stranbêj hebûn navê wan têne vekirandin lê îhtîmal e ino xelkê vî welatî wan kesa Nas nakî. Lê ez bêjim kultur bi hunermend xwe tête xweya kirin. Belê ev no ev hunermendên no ser vî demî ciyê wan hunermenda girtiye mezin e çûne ber dilovana Xwedê yan jî çawa? Wellahî ez dibêjim bi rastiya Xwedê mamosta Celo û mamosta Mîrza dibêjime te mamosta Çêlî dibêjime te xortin dime tên Yekî gelek û gelek yanî bi rastî ez hej jê kirê dengê wî me Xelo Şingalî ji xelkê Borikey feqîr e û bi rastî her du zarokê rehmetî Xidir feqîr jî gelekî dibêjne yekî Berkat Cercûr bi rastî gelek stranbêjî dî jî hene Xalid û hevala bi rastî berib yanî berib Ber bi seqafetek û staylekî wî her wî staylî û dikarî bijî bi xweştirîn lê ev setemê bi ser de tê û ev halê bi ser de tê wan dikine halekê ino ino yek jî bibê nêçîrvan û yek jî bibê û tirka stranê bida. Belê, bînerê hêja hûn jî dikarin bi rêya wan jimarên li ser şaşê diyar bin ku peywendiyên me bikin û pêşdarî di vî bernameyî de bikin û her pirsiyareke hebit wê babetî vê girêdayî bit. Belê kak Dexîl. Piştî wê karesata Şingalê ku piştî 38 ku ew karesata mezin bi serê Şingalê de hatî bûye egerê wê çendê bi hezara te hatine kuştin û revandin û aware bûn û me dît wî demî ji wî demî heta niho bi dehan hunermend hatine di gorapana hunerî de. Aya ev ne hunermend bûn berê ew ê yan jî li Şingalê berî vê karesatê yan jî ev ê karesatê hol wan kesan kiriye ku îro hestê xwe bi rêya vê hunerî derbirîn û dengê xwe bigihîne xelkê. Bi rastî jî ne hemû hunermend bûn na. Mamosta hebûn yanî hozanvan hebûn dibêjime te yanî gelek ji wan çi eleqe wan bi huneriyê ve nebû yekcarî. Lê piştî şixul kete ser îbadekirina qewmekî, şebekî û ferman kin, xopan kin, talan kir hestê wan rabû niho bi hunerê kul û xemê xwe Hember alemê bêjin. Bi rastî jî gelek ji wan hunermendan nû hatine sahê û gelek ji wan hozanvana jî nû hatine sahê ke ke şair û ke mulehin û û ez bêjim vî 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 haley. Tiştek xeliqand innehu innehu xwe li ber bigirin. Eno bêjin em ev in û bi uslûbekî diplomasî vê fermanê hember alemekê bikin. Bi rastî gelek klîbê ciwan jî çêdikirin li ser vê karesatê û em destxweşî li hemû wan hunermenda jî dikin ku ev klîb neçêkirîn. Kak Dexîl ka em bên ku ser duristkirina klîpa. Te piştî vê karesatê çend klîb çêkirîne piştî 38 heta niha? Tu bi xwe zanî ev emrê me mewalîdê me 73 ye ev çend saleka li setemê Sedam de em li Mûsil em ciyan û em çûna daweta min nedihat nevê rexê. Piştî hingê ev deh saleka ez li Duhokê bûm bi rastî jî halê me yê madî zêde zêde ew bûbû. Em bi daweta din meşgûl bûn me çi îhtîmam neda klîpa. Piştî ev hat û piştî ev zarok û ev weke wijdanê beşer hejiya mamosta Hecî Qîranî şi'rek çêkir got çima tu nakî stran min got bila. Bi rastî jî ez hatim mamosta Xemgîn Qamîşlo rêz û silavê min jê re hene ez çavê maç dikim. Kak Hecî Qîranî û Xemgînî Şehînê Belê mamosta. Me gotê mamosta stûdyo te çima me vê stranê bi xwedê me lehenandiya. Got mamosta min jî stranek di doy berhevkirîn ey hewar êzidî me ji ser dînê xwe nayme xwar got me lehnê wê û peyvê wê danîn û me straneke dî jî got me heye ji Peyvê Edrîs mamosta Edrîs Serhogî silavê min jê re hene û got dîsa got ji awazê min e û got me yek ser pêşmergî jê re heye yê her çar perçê Kurdistanê me li Sangerê Neweran min û mamosta Xemgîn û çend mamosta navdar me çêkir û strana din jî bi rastî dîsa ji şi'rê mamosta Hecî Qîranî bû. Melçayê Şingalê ser wan şervanê xwebexş ew ê asê mayîn taybet me ser wan re çêkirin û ya dumahîkê qenatê Badînansa teben rêz û ihtiramê me ji mudîrê wê re ji karmendê wê re û wênegera re strana dumahîkê me em bûne penaber me çêkirin zayden me filmekî sînemayî me çêkir. Belê duristkirina van klîpa kê harîkariya we kirin? Madî, menewî çawa hatine duristkirin û ku diyar halê we jî we hûn jik aware ne di Kurdistanê de? Bi rastî jî şexsê ke ku yanî li vê derê harîkariya me kirî Seyda Elî Êzdîn yekemîn însan herîkariya min kir bi rastî camêr xabir kir got min divêst te bibînim ez hatim ez û mamosta Serhanê Misewir em çûne wê derê û min gotî mamosta va tu halê me dibînî got min bihîstiye te stranê çêkiriye min gotî mamosta halê me dizanî em aware ne temam got tiştê ji te re lazim bê ez ê bidime te û bi rastî jî Strana Êzdî me cil spî ma ew pê rabû. Strana Şervanê Şingalê Seyda Heyder Şeşo pê rabû. Strana Warê min, Warê min sebra dilê zaroka Malek Şêxê Şêxbende heye. Ew jî Şêxêriyê Şêelî Şêqopo Birawîl Ewropa wan jî herî karî kir. Û hevalê di weke bi rastî taybet silavê me şebabê welatiya re ye ê ku li derveyî welat ev herîkarî û ev ev kirî hemî şebabê welat û Şingal. Belê em ê me peywendiyê têne em ê bijê peywendiya baş em zivirîn. Êvar baş. Elo şev baş kak Ekrem baş î? Ser çawa sax bî? Gelek memnûn Xwedê ji te razî bê te dest xweşiyê ji bernameyê te dikim. Ser çawa kerem ke. Gelek min du pirsyar ji mêvanê te Dexîl Osmanî hene kak Ekrem. Belê. Pirsyara min ew e gelo boçî çi harîkarî bo van hunermendan nehatiye kirin ji layê hikûmetê ve? Û pirsyara min a duyê jî ev e 38 were çi tişt li dev Dexîliyê xweş bû û çi tişt jî li dev yê nexweş bû? Û ez dest xweşiyê li bernameyê de dikim û ev demê de baş. Memnûn spas. Me peywendekê dî jî heye. Alo êvar baş. Kak Liyas. Bale. Kerem ke Kak Liyas. Alo êvar baş çawa Serçava sax memnûn. Bale. Kerem ke pisyara xwe te çi ye pisyarek? Ez bi xêratina mîvanê we çim dest pê bê. Serçava. Ez bi xêratina mîvanê we çim. Serçava kerem ke dengê têt. Be çeke televîzyona xwe kak Liyas ke zehme nebe televîzyona xwe çekê kem ke da şekil tu têk gihîn. Min du pirsyarê kekê Dexîl heyne. Belê kerem ke. Bila bila. Kerem ke min gel te ne kerem ke. Kaka Dexîl çawan î? Baş im ser serê min ser çavê min te çawan î? Ez Elyas im Elyas ku kefte rê ma. Kerem ke kak Leyaz kerem ke gel te. Kak Leyaz bes dengê televîzyona xwe kêm ke da ji ber wextî jî. Ser peyvê ji ber yanî heqê hunermend yanî yanî heqîqet heqê hunermend winda ye yanî wextê hunermend Stranek çêkir heke ne ser weke vîzê evînî û tiştekî wisa çêkir. Heke ser pêşmerge wan re bên mefrûd hikûmet harîkariya wan bike. Wextê ser tiştekî re çêkir ke pêşmerge bê. Çi pêşmergeyê yanî Kurdistanê bê çi kesî bê yanî lazim e hikûmet harîkariya hunermendê wisa bike. Belê spas bo te kak Ilyas. Silav bo hunermend Ilyas, silav û rêz. Ser çavak. Kak Dexîl. Yanî weko kak Evra jî dayê diyarkirin û kak Liya jî danê diyarkirin hikûmeta herêmê çi harîkarî bo we kiriye? Weko hunermendên çiya Şingalê. Ê bi Xwedê me tiştek nediye ji 2004 û heta niha ji rizgarkirina Şingalê de ji setemê rejîmê û heta niha yek ane hunermendekî nestandiye. Baş e her dîsa pirsyara Evrazî bû kotî li sê heşt heta niha çî nexweştirîn tişt bû bo te dîtî ku hêlay tu bigirî? Ez jî merûf im bigirî. Ez 24 saeta digirîm. Tiştê herî nexweştir û heta mirinê ma ev keç û jin û zarok, ev zarokê ke bi hezara têne deribandin li bin destê Dewleta Îslamiye DAIŞ'î ev pîstirîn beşer e û wextê keçikê me li îvarê de çar kes bifroştine yek û do, wextê zarokê wan ser jî kin û bigine xwarin û bidinê tê û wextê nesax û kal û pîr e bê xwarin bihêlne li binê xaniya de bimirin ev nexweştirîn tişt e û heta dinya ev ê mînê nexweştirîn tişt. Belê di wê karesatê de diyar bû yanî Koço navê Koço gundê Koço gelek ew diyar bû. Te tiştek li ser Koço Çêkiriye û Erê walla min tiştek te bi xwe zanî em daîmen gazina hunermenda hemû ino halê hunermenda ne hewçenda û ez nikarim bi kilêbê derêxim lê min diviya ez bi rêka qenatê we tiştek. Qarî bûm baş. Heta çê. Kem vegeriyan kem vegeriyan kem vegeriyan Kem vegeriya li Şingalê nû derdekî pir giran e. Nû birînê me wê vebin. Nû destê me wê je bibin. Nû birînê me wê vebin. Nû destê me wê je bibin. Kem vegeriyane Şingalê. Em çi bikin em nizanên. Çin solaxê kersê û barê. Ya em çin koço li dîlanê ah. Bilam bimrên, bilam bimrên, bilaz bimrên, bilaz bimrên. Kem vegeriyan birînê dil wê nû vebin. Kem vegeriyan, kem vegeriyan em ê nû bi xwe zanibin. Zarok û xort û kal kuştin dijmin dînat bi mesevin. Keç û jinê li destê gawir ya Rebî bi xêr ew vegerin. Û ê çine xerîbiyê, wê li xerîbiyê bêstirê çava bimirin kem vegeriyan, kem vegeriyan, kem vegeriyan, kem vegeriyan, kem vegeriyan û derdekî pir giran a. Kem vegeriyan û derdekî pir giran a. Gund û bajar xerab xalî ne. Kesek xwe ya nake ji dost û heval û cîrana. Ji setemê DAIŞ'ê genî êrîş kirin welatê me. A kesê karibê bireve ketine çol û çiya de. Pîr û kal û nesaxê direvin mane li xerabê gunda de eman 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 eman. Kula koço kuleke giran a. A gelek ezîz û delal hatin kuştin. Ew şa nebûn baxa zehman a û gelek dayik û bab û xwîşk û bira reviyan ji ber navê Ellahu Ekber. Ketine nav pêlê derya de, behra îca jî xayîn bû, dijmin bû ebê xwedana. Mixabin kes û karêt me kuştin kirine şîviya şîva gayê û masiyana. Em nakevin, em gurê şevin, em talan kirin, wêran kirin, me bifiroşin, em êzîdî ne her em ev in. Em xwedanê ola pîrozên em ê her li dinyayê hebin. Me xêr nedî em ê xsîrên heqê me xweda xweda heqê me bistînê em li hîvya te bin oy oy oy. Dest xweş dest xweş ev bijîn ev kelîma te şê kê bû kê çêkiriye? Xwedê mamosta ev Strana peyvêt min in û lehnê min e. Ew jî tu bi xwe zanî wextê ez li seyara trempêla xwe siwar dibim. Ez tebîetê min e ez dîm digirîm. Ez ji xwe re weke erebî dibêjin dendena em dibêjin ez ji xwe re dixinxinînim. Rojekê rojeke baranê bû ez hatim Mûsa çêkir min nizanî min çi gotiye ez hatime mal. Me dirist kir taban me mirayiyê mamosta şairê mezin Dawid Qîranî bir ew jî li stodyo min rê hadir e. Rêz û silavê me gotê mamosta tu çi dibêjî got gelekê baş e. Tiştekî dînî ne ez karim bidime koço xêr xwîna dilê xwe û ez xelkek zanibê ino hem Şingal hemû babê min e û birayê min e û xwîşkên min e lê taybet koço pişta Dexîl Osmaniş kêne. Belê heke em bizivirîne ser Tu bîdatê jî behs kir, rolê Sendîka Hunermendên Kurdistanê çi ye bo? Çi kiriye, çi harîkarî gihandiye we? Aya hûn zanin sendîkeke hunermenda heye li Kurdistanê? Nexêr. Ez heta niha nizanim li kê kê kî cî ji ji Kurdistanê ji kê li Dihokê û ez kesekî jî nas nakim ji wê derê û me kesek nas nekiriye heta niha û kesekî mixabin ino hunermend li van kempa de ediviya ediviya rêzgirtinê li hunermenda wextê min got hunermend Me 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 ew hunermend şair û mulehin û sazbêj û ê bilûrê bide me hemî hunermend kirine yek yani ne ku em behsî mitriba bi tenê dikin. Diviya diviya hunermend dengê gel e. Dengê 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 xebatê ye. Dengê dengê her tiştekî ye. Nasname her miletekî ye. Nasname her milet. Lê mixabin em têne ihmalkirin bi rengekî wextê em têne sêtera jî meselen Camêrekî me nas bike rêzê li me digirê bes yekî me nas neke wacibê wî jî ke tu ji kê derê hatî tu ji kî me jî dixwest ino ino qedr û qîmetê hunermend heba hewiyeke wî heba bi navê Kurdistanê hatba çêkirin û îngilîzî xwendba û kurdî û erebî xwendba ez hunermend im li kî derê rêz li me hatba girtin. Belê me raportek heye her ser vî babetî ku ew jî ke hindek hunermend in ray bo çendên xwe ser vî babetê hunermenda girtîn. Da em hûn pêk ve li vê raportê birênîn. Gal ne bi tenê cihê şer û pêkdedana milmilanî û kaxa egîd û qaremanên bi nav û deng bûye, belkû kaniya destan û çîrok û stranê şeran û eşq û evîniyê jî bûye. Û Şingal, ferhinga peyv û awazên resenê kurdî û parastina dîroka nexweşî û karîsata û ferman û ser pêhatiyan e. Çendîn hunermendên navdar ji deverê ser hildayne. Û nav û dengê wan û strana Şingalî li her çar kinarê Kurdistana mezin vedaye û ta roja ev roj jî hunermendên Şingalî karîbûn weka resenatiya wan strana filklorê bab û bapîran. biparêzin. Piştî karesata Şingal rastî ma me klêbek çêkir stranek ser vê karesatê re ser fermana 73 ez bijim. Û niha em em straneke dî kar dikin îşele ne gelekî dî ew jê dawê. Baş e çi harîkarî ji we re hatine kirin? Ê Xwedê heta niha jî bi rastî yekê harîkariya me nekiriye. Ne berê jî û ne niha hunermendê Şingal. Kitekê harîkariya hunermendê Şingal nekiriye heta niha jî. Ê Xwedê hûn zanin karesata bi serê me hatî karesateke mezin bû bi rastî. Ez bijim yanî gelek hunermenda ji êdima ez zanim, ez nas dikim jî gelek hunermenda ji êdima diravil ba wan nebû kilêbêt xwe çêkin, deyn kirin û kilêbêt xwe çêkirin. Yanî hingî tiştekî mezin bû bi serê me hat, hûn jî zanin. Û bi rastî hûn dibînin yan stranên me tiştekî gelekî bijwîn hunermendên me çêkirîna hemû ka Dexîl Osman, Qasim Simoqî yanî hemû ka bi rastî tiştekî. Sererayeke Şingal bi xwendingeha filklorê resenê kurdî tê tenyasîn û hunermendên wê li hemû qonaxa de palpişt û piştevanên hizra netewî bûyne, lê wekû pêtevî ji layê cihên peywendîdar ve giringî bi wan nehatiye dan. Bi rastî ji min nayê çêkim lê niha madiyên herêk dirofê ê xwe zanîn ne ez bi tenê. Dirofê Şingal ametin. Yekî harîkariya te nekir? Na. Na na. Yekî harîkarî nekir elhemdulillah. Gor meselen berî fermanê elhemdulillah me hewiyek hebû. Hewiya fenaniyê. Niha li vê derê heta hewî jî me nîne. Yanî wextê em çîna derekê meselen em Me nabînin fen ke fenan bi rastî. Yanî eqel çî îslam çûba daîreke hikûmî eqel çî bi wê hewya fenaniyê mirovî dîtin mirov çekê ser bilind dibû. Ne wisa ye. Yanî heta li mal wextê min çûne derekê me hewya xwe pêşî sêtera dikir eqel çî ne tiştekî dî. Zanîn em fenanin qedrê me digirtin. Li vê derê bi rastiya xwe de ne ez Ez ne xwe dibêjim bes fenanê me dî jî yê Şingalê hemû wextê çine çi daîre hikûmî misteşfekê çi tiştî meselen eqil şîke hewiyeke wan heba karîn pê meselen qedrê xwe dîtbana. La walla rûlê wan zor nexweş e. Yanî ew yanî hemû heye şoxlê yanî hemû heye besê wan ne heye bes bi rastî ew jî nikarin şoxl bikin yanî ne maqûl e ew şoxlê xwe bikin lê in ew şoxlê fenaniyê yê ew ê daweta wan û xweşî û şahiyê wan e. Û xweşî û şahî li vî dirûfî de nabe. Hunermendên Şingalê karîbûn bi deng û awazên xwe yên resenê kurdî ew karîsat û hêrîşên li ser xelkê Şingalê de hatî kirin li rûpelên dîrokê de tomar bikin û bûyna mîna jêderên dîrokê. Îlham Hesen, Badînan Sad, taybet bo bernameyê mor kirin. Spas bo hevkara me Îlham Hesen û evê raportê. Belê me peywendiyeke heyî. Êvar baş. Alo. Kerem ke. Êvar baş. Êvar baş serçawa. Dixwazim destpêkê bi xêratina mîvanet we bikim. Serçawa. Min pirsyarek ji Kak Dexîl heye heger derfet hebe bêguman. Belê kak Mazin kerem ke. Zor spas. Kak Dexîl tu bi xêr hatî. Xêrhatina te dikim bo bernamê morkirin xweşhal in kam beramberî şarta Badînan saz rûniştîne û bernamê morkirin Kak Dexîl mêvana min divêt ez pirsyarekê ji te bikim lê berî wê pirsyarê ez hez nakim bêjim ev stranên ke te berhem înayîn yan te çêkirîn harîkariyek ji te re hatiye kirin yan na lê em ez bawer nakim ka Harîkariyek hat vekirin ji te re û ji çi hunermendê Şingalê re heta ku piştî vê karesatê jî lê heger harîkarî nehat vekirin jî ez te nabînim mexdûr ji ber ku ev tiştê te kirîn ciyê serbilindî a xelkê Şingalê hemû ne ciyê serbilindî a Êzidiya hemû ne divê Êzidî hemû fexrê bi karê te bibin lê pirsyara min ew e tu wek hunermendekî Şingalê yan jî yek ji mamosteyên qutabxana strana Kurdî li Şingalê de. Yanî zorbeya hunermendên Şingalê niha de wê kemayîn li Kurdistanê de di nava kampan de, di nava xîvan de jiyana xwe derbas dikin. Demekê de ke zorbeya beşekî zor ji wan kesên berpirs yan ew kesên karbidest li hindek hizban de yan jî li hindek deveran de xweştirîn şiqe û gile de jiyana xwe derbas dikin. Kak Dexîl Helwîstê te, mewqifê te min ser vê yekê divê ka zorbeya hunermendên Şingal. Rojnamevanên Şingalî evên ki aware yan çalakvanên Şingalî evên ki aware zorbeya wan di nava van xîvetan de jiyana xwe derbas dibin. Hestên hunermend hestekî zor yanî hestiyar e. Hunermend taybet hunermend di çawa kariba karekî bike xizmeta vê qewiya a Êzidiya qewiya Şingalê bike di nava xîveyekê de hega 24 Belê spas kak Mazin ji ber demî gihişt nama te gelek spas bo peywendiya te. Belê kak Dexîl ku kak Mazin jî daye diyar kirin ku me pêşê jî di behs kir rewşa hunermenda rojnamevanên Êzidî çalakvanên Êzidî Di nav van xîbetan de ew jî diyar kir ku gelek ji wan gelek niha di nav şeqa de û vila de dirûniştine û hunermend jî di nav xîbeta de li ber vê sar û sermayê baranê û befrê de. Meselek me Şingaliyê bijê Kurd Kurmancî. Kurd Kurmancî hunermend, şair, mulehin, azif ê Şingalê 100% halê wî pîstir nabê. Ama ez tiştekî dî nabêjim. Ma pîstir nabê, xerabtir nabê. Ebed. Belê, eka em bîn ew tu stranê berê yê meselen yê hunermendê me Şingarê berê wekî Pîr Miço me behs kirî Qepale, Şêx Mîrza evê me dixwazî bo me parçeke straneke yek ji wan bêjî bo me bînerê bernameyê. Tamam serçava em ê parçeke bêjin Şêx Mîrza ya Qonisî. Taban em daxwaz dikin ji cemhûrê me yî delal. Heke kêmasî li tembûrê jî hebe û li gotinê jî hebe ji ber ji sisê heş de min tiştek negotiye ez vê em daxwaziya lêborînê bikin. Le dayê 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 şêrîne dakim. Min dî şêrîna beje Şêx Mîrza berxê min o Xwedê a delfê dinyayê kirî kurê min o kesekî nekir. Min kir û nekir te xwe berdana min û Salihê Sado meznê Aqosiya nekir. Te re bû berê karwan û cihê zêrengîn. Lo lawo dabû sînor û kinar û teref dixumê Diyarbekir. Bila kesek piştî bavê Hesen û Melo navê li xwe nede. Kesekî piştî bavê Hesen û Melo textê Miava Stenbolê Diyarbekirê bi xwîn nekir. Wezîrê di doqam Wezîrê di doqam Cewrê Şêx û Bekir dakê Ax lê dakê lê dakê lê dakê Ax lê dakê lê dakê Şêxê Dînoy Wezîro. Dest xoş dest xoş. Kak Dexîlekam bişne pirsyareke dî jî ku me Niha zorbeya hunermendên me yê êzî yê Kurdistanê jî bi taybet berf welatên biyanî ve çin. Welatê xwe tên. Eger çî ne boçî îroka hunermend rojnamevan hozanvanek me Kurdistanê têlne û çine derveyê welatî ye. Tu nabînî ev e zerere ku eê ziya zerer dê wan kevin ew çine ji derveyê welatî yan jî we zerer û ziyan di alî hikûmetê ve kevin. Na bêguman zererê dikeviye welat. Yanî tu zanî çilo Dema tu dema tu tiştekî biçînî gula biçînî dema tu gula biçînî û ew gul bayek li wan gula bidê û wan gula birevînê sînorekî dî. Ew gul biçine sînorekî dî. Taban bêguman ino ew ew sînorê Ewropa Her kurdînî li wir de heye û her êzdî li wir de hene û stranê xwe birêve bibin. Lê ji vê tesîr li welatê dibe. Yanî weke tiştekî bêjî yanî yanî her yekî çû em nabêjin hunermend ji alemê baştir ne lê em bijin hunermend silaha gel e a dewletê ye. Ez dibêjim zerareke gelek û gelek û geleke mezin e û tî dibînî roj bi roj elhemdulillah bi nisbê Şingal gelek nemane û înqiraz bûyîn. Yanî ê mezin jî me'l-ilm tiştî ez zanim ino mamosta Lazgîn Seydo jî. Çû. Yanî bizane eno eno wextê. Hunermendên hosa bi nav û deng welatî pêlin gelek tesîr dike. Û hebê, ez nabêjim heta seda sed, hebê ke berdewam bû li ser vê kêlîkê û û deverê Şingal, gundê Şingalê dî nehatine rizgarkirin, hebê ez bêjim heta qîrînek bikeve nêvan jî ev jî bifirin. Belê gelek daxwazî ji me kiriye ku strana warê min bête gotin ji aliyê dexilî ve. Heta bo me ev ê stranê jî parçekê jê bêjî. Baş serçava. Warê min, warê min, mala min, delala min, hevala min, va ji te dûr ketim, sebra min, delala min, warê min, ey warê min, sebra dilê zaroka. Wargehê pîr û kala, xemla qîzan û bûka. Derdê te pir giran e, mirin û kuştîn û jan e. Birîna te pir kûr e, mîna her du gêdûk e. Warê min, warê min, mala min, bajarê min, şingala min. Ve ji te dûr ketim dîtina te hizreta min. Ev peyvê mamosta Hecî Qîranê ne û awazê min e. Okey diyar Hecî Qîranî jî ji derveyê welatî ew jî welatê xwe hêla û çû. Bêguman wê jî û gelek di weke wê jî şairê me û mamostayê me û azifê me ne li welatê şêxa Û ne Beşîq û Be'zanê û ne Şingal kes nema ez hemî hevalêd min û ez exbarê hemiya zanim. Belê wekû me zanît di rizgarkirina Şingalê de tu jî wekû şervanek pêşdar bûyî. Ayet hunermend û bûye şervan hestê te çi bû hingê di rizgarkirina bijîn senterê bajarê Şingalê de? Bi Xwedê ez dibêjim her însanekî rayekî wê li heyatê heye. Bes dema ku bibê wextê hicûma Me heval hene ji pêşmerga û şervana min re bixabirîn. Min ji xwe re tiştê ew welatê ke ez tî de jiyayîm û min bi bîstê sala xwer û xwarina xweş û cilk û berêd xweş û heyateke xweş û min û zarokê xwe qedandî heqê wê xelkê û wan keç û jina li me heye ino ino ez to wer bi welatî û tola wan vekim heyfa wan bibim heyfa koço bibim heyfa herdan bibim heyfa qiblet bibim ya şemal bibim min xala xwe dî tiştê ji min re wekû ka şexs şereftirîn tişt û namûs ez bême kuştin li wî sengerî û ez neçime Ewropa Bi rastî min ew tişt ji xwe re dît. Belê tu demî de jî li Facebookê de jî hate diyarkirin ku hingî navê te hat Ebû Cibraîl. Ew çi merem ji wê çi bû, çawa çêbû ew? Teb'an silav û rêzê me ji hemî pêşmerge û hemî şervanê Şengal re hene. Çi êzdî, çi bisilman, çi krîstiyan. Silav û rêzê me hene. Li wî dewrî de em em li Qizilkend re de hatine Gabara. Û em dihatina werdiya taban şerî berdewam e. Betalyona me betalyonya qayîtê me rehmetiyê Xêriyê Şêx Xidirê Xwedê birehemînê û hemî hemî cangoriya. Ez ser doşkê bûm, ser doşka 14 û nîv û min berda dijmin. Yekî ji hevalê min gote min got dexîl min got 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 rojê dixweşiyê tîl sahê de bûyî. Got niha hemû revîne û çûyîne Ewropa yan li Kurdistanê li şiqa wan de dirûniştîne hunermend. Em te dibîne bi tinê û tu li ser vê doşkayê şer dikî got got ez dibêjime te got Îzraîl û Cibraîl ne ji te mêrtir e. Got yanî tu ne pêşmerge yî û ne tu şervan î û ne tu ratibekî te heye. Min got tê bira ji te re bêjim. Heka Ebû Îzraîl î bi Heşdî Şe'bî re, Ebû Cibraîl î pêşmerga û şervana re. Vêje cemaetê hemiya gotem Ebû Cibraîl. Niha vêje heval hemî bê Ebû Cibraîl. Taban ez xulamê min divî navê min bibê xulamê Cibraîl bê gune estexfirullah ya Rebî no em yanî ke min gotiye jî ez li peyva xwe yî poşman im no ez Ebû Cibraîl bim ne bes kêrtê ez bijîm ez xulamê Cibraîl bim. Dest xweş. Te bo zaroka tiştek çêkiriye bo zarokên aware? Nav van xîbetan de yan jî te li ber e tiştekî çêkirî bo zarokan? Wellahî me bi rastî jî me di du çêkirîne ser zarokan re. Yek jî zarok dê û babê wê kuştîne û xwişkê wê revandîne û firotîne û bi tenê li dewsa wara dimîne û ew tê wekû perçekî şi'rî dibêje. Perçekî dua dibêje nos ev keçik mû da ku babê me birin û ez ji koço me û sab serê me kirin. Xwişk û dakê min revandin û bab û birakê min birin û nû dû re ez li pî perça wê re ez ez tavêjime ser zarokê. Belê em dê çikê te êciz keyîn bi strana bi gotina strana. Ser Şingalê bi xwe te çi ye Şingala min tiştek ye û Wellahî me stranek hebû. Parçeke jî bêjî. Me stranek hebû ji Ew jî mamosta Hecî Qîranî û mamosta Emnî Delal Dawid Qîranî. Hengê li wî wextî re me stran çêkiribû ser gundê me. Ser gundê me ser Sîva Şêx Xidirê re lê. Piştî kerasatê we kira Şingala. Piştî kerasatê taban me divê bi dilê mamosta Hecî bê min û mamosta Dawid ma tiştên çêkirin wekû bibê ser Şingala min da. Hemî bişemilî. Mama parçeke ji ji ber. Şingala min ez bigorî Tu ji rewşa cîhanê dûrî Şingala min ez bigorî Tu ji rewşa cîhanê dûrî Rûnkê çavan li ser de hatin, çavê qîzên wekî hûrî. Rûnkê çavan li ser de hatin, çavê qîzên weke hûrî. Şingala min ax, delala min ax, Şingala min ez bi gorî. Warê bab û kala Şingal Dûrî şav û kaniyê zelal. Warê bab û kala Şingal Dûrî şev û kaniyê zelal Bûye hizret bûye qatî Jiyana te pir reş û kal. Dest xweş. Kak Dexîl te tiştek ser dayikê çêkiriye? Erê bi Xwedê Ji ber ku em bînîn dayik her dem karesata mezin serê dayikê tê serê jina tê tin yanî. Li berhemê 2007 ew jî taban berhem stranê dî ji lehn û peyvê mamosta Dawid Qîranî û Hecî Qîranî bûn lê taybet ev stran peyvê me bûn û lehnê me bû min li ser dayika xwe re got bi rastî. Dayik Gul ew tiştek wekî wê nîne. Qet parçekê ji wê ji bo me bêjî. Ji ber ku dem me nîne. Em divêt em para bitir gudara dengê te bikin û bo bînerê jî em çekê ji van qêr. Dayik Gul ew tiştek weke wê nîne. Piştî xwe da ew bihişte û ew jîne. Dayik Gul ew tiştek weke wê nîne. Piştî xwe da ew qible te û ew dîne, rûkê wê li himber xwe da sipîne, ji teb û zora li ber zarok de dibîne, rûkê wê li himber xwe da sipîne, Jor û zilma li ber zarok de dibîne, lê lê dayê ez heyranê lê dayê, ji dûriya te sebr û hedna min nayê, dema ku rojekê em dilê te hêlam, Çi bikim xewka her du çavim nayê Dema ku rojekêm dilê te hêla Çi bikim xewka her du çavim nayê. Taban ez vê stranê dikeme diyarî ji bo. Hemû dayik û bavê şehîd e, ez bejna xwe li ber wan ditewîm. Taybet ez ji dayika xwe re dişînim û ku ew nesax e, ez destê wê maçê dikim û. Dayika ji rêz û silav bo re û silametî înşellah. Silav û rêz. Îro dêka min jî nexweşxaneyê de me ew jî me emeliyek bo re çêkiriye, niha jî misteşfê de. Selametî înşellah. Kak Dexîl, her hunermendek em dibînîn ku dema bi tenê dimînitin, yanî hizira diketin, çi di xeyalekî mezin de. Hunermend Dexîl Osman wextê bi tenê dimînitin û van hizira diketin, çi stranê bi xwe dibêjin? Bi rastî ez wextê dema ez dibim tenê stranê dîrok a hûn welatê dibêje dîrok. Belê. Em bêjinê xerîbî. Mesela dema ez bim tinî ez xwe re Lê dayika min ê dayê Hêvara şevgirana xewa çavê min ayê Yani ez ê ji xwe re bêjim, ez ê ji xwe re bilorînim û bigirîm. An xerîba xerîba tu çi dikî li Meka û Medîna xerîba. Yanî ez ji xwe re dibêjim ber dilê xwe das kula dilê xwe bi hêstirê xwe bi rondikê çavê xwe ez belkî hinek ji kul û derdê me dawê li noxtê zivan bi êxtî musîwiya û van kampa û çadira da dibê ser û ber ne kehreb û ne gaz û ne sihiyat û ne xwarin û ez ez çawa dibînim min ne sax û halê di kulê re yanî hatiye wê dereceyê nû nû înhiyar esebî li van çêbûye. Rastî jî em gelek jî nav awara geriyane bi rastî roja şevan jî bi taybet niha di vî werzê zivistanê de rewşeke xirab dijîn. Hêvîdanê ji hikûmeta herêmê, hêvîdanê ji rêkxirawê sivîl ku çavê çaviyan wan bi tu destê harîkariyê bigehîn te wan di vê werzî de. Kak Dexîl eka em bên em bînîn Dexîl Osman berî karesatê riyê di xwe bernedabûn. Niho riyekî mezin bûyîn ew bîne. Bi Xwedê mamosta tu bi xwe zanî. Em Şengalê dipeyivim. Tu zanî heger berê em koçer in, keçikek bi revandin çûba, mişkileke besî çêdibû. An Xwedê neke cihêlekî kêrekî lêkî daba, an terempêlek qulibî ba, an ser erdekî aqarekî lê ketibana, digotin mişkileke besît e. Lê bi Şengalî peyva min îhtîmal e hûn tê negehin. Heft xirit xafil ji xafil û xew de bi derîkê mala babê me sekinî. Yanî hinek mal hene veye çêl kes ji malê çûye yek maye. Erê çawa sebra me wê ê? Yanî çawa sebra me wê ê û çawa em çawa em dîn nebin? Yanî wextê wextê li koço de hezar beşerî rojekê bikujin û televîzyon bêje 400 mirov hatiye kuştin. Ê erê me ne 24 saet ez li wî gundî de me. Erê me ne heger dawetekê ez neçûyimê ez 500 dawetê çûyime wî gundî. Vêca bira derdî giran e. Derdî giran e. Ez ez riyet xwe bitirîşim ji daweta re an ji lêltilhine re an ji şêberatê re an ji îd mîladê re an çima destê dostê an ez çima yanî Erê çênabê em dest dayînin ji mirinê re, lê lazim e em jî îhtirama wan 5000 keç û jinê di nuha digirtî û dewleta fasid difiroşiye ye ku do ereb çolê dinya nedîtîn keçê me bifiroşê înhiyar esebî li ba me çibe divê em jî îhtiram û rêzgirtinê ji wi aîletê di wan re bigirin û em îro îhtiramê hiznekê bikêşin da ew zanibin ino kula wan kula me ye. Belê strana êzdî me ka tu parçekê şê ji bo me bêjî. Tamam. Ew jî derek nave û dengê xwe veden. Tamam taban ev stran taybet ev stran şi'rê mamosta Edrîs Serhokê silav û rêzê min jê re hene. Silav û rêzê jê re. Û mamosta Xemgîn Qamişlo Silav û rêzê. Belê. Êzîdî me cil spî me ola min meshefa reş Doza min her zimzim e berê min tim li leliş Êzîdî me cil spî me ola min meshefa reş Doza min her zimzim e berê min tim li leliş Êzîdî me bi simbêlim bimrim ola xwe nahêlim Wekî derya ez bipêlim merd û camêr û keleş Êzîdî me bi simbêlim bimrim ola xwe nahêlim Wekî derya ez bipêlim merd û camêr û keleş. Ez im neviyê wan fermana, sê rojê cejna Yezdan, Şêx Fexrî destûr wî dana, perçekim ji nûra ateş. Qet venabim ji ola xwe, jil spî ma bi karê xwe, Miftûl û tok û berat in, xerqê reş ji nûra geş. Belê spas bo te û bo vê stranê. Em berf dimaye vê xelekê ya çoyn. Bi rastî me diviye em betir mabeynê li gel te. Lê me demijmîreke hê vê xelekê de. Rûniştina li gel te jî cihê serfiraziyê bû û em hêvîdar in jî ji hikûmeta herêmê û dîsan ew Sendîka Hunermendên Kurdistanê jî çavekî mezin li van hunermendên Şingalê bi rêntin û bi taybet jî ev ê aware ev ê di nav xîvetan de ji ber ku heta niha jî wekû ew didine diyarkirin ku nizanin sendîkek heye bi navê hunermendan yan jî harîkariya wan nayête kirin. Lewra em daxwaz kein bi rêka vî bernameyî Ku hêvî û emêdê wan jî ew in ku bi çavekî mezin li wan hunermenda birênin û harîkariya wan bête kirin, ji ber ku niho pêtivî wan harîkariya hîna bidin hemû demekî. Li bi dimayê jî, li gel strana dimayê jî ya êzdî me, em deyne xeleke dimayeya vê xelekê jî, heta xeleke kedî û çarşembe kedî bimînin di xweşiya de.